Îro roja ala Kurdistanê ye, hevdê meha danzdan e. ENKS'ê li bajarê Qamîşlo çalakiyek saz kir. Serokê Encûmena Kurdî Silêman Oso got, ew amade ne ji bo bidestxistina mafên gelên Kurd biçine Şamê. Hinek dîmen ji me re hatine, dîmenên taybet in. Ji Efrînê bigirin heta bi Dêrika Hemko bi Qamîşlo dîmen hene. Lê temaşe bikin. Dîmenên wê ala dirêj heye yan na? Baş e. Ka ka binêr Silêman Oso serokê ENKS'ê çi dibêje? Em dibêjin destê me dirêjkirî ye ji hemû desthilata aborî û Şamê ye. Dirêjkirî ser avakirina Sûriyek demokrat, wekhev, yekhev, pêkanîna mafê miletê Kurdî li hundirê wê de ye. Em amade ne. Her wiha ême em dibên ji bo yekrêziya Kurdî Em amade ne Encûmena Nîştimanî Kurdî çêbûyî ji bo berevaniyê li ber berjewendiyê miletê Kurd bike. Encûmena Nîştimanî Kurdî çêbûye ji bo yekîtiya Kurda, ji bo yekhelwesta Kurdî û her û her wekatî ji bo yekhelwesta Kurdî. Em em ne peyvdarê taban zor Me gotinî gelek xerab li ser Encûmena Nîştimanî Kurdî bihîstin ji hin ewsatê siyasî. Em ne peyvdarê tu dewletan in. Em peyvdarê miletê Kurd in. Ev miletê me ye ê ku em berevaniyê ber wî dikin. Her tim me berevanî ber berjewendiyê miletê. Li Efrînê jî ev roj hate pîrozkirin. Encûmena Kurdî ev roj pîroz kir. Roja Ala Kurdistanê dîmenên taybet yên Rûdawê ji Efrînê hene. Ev jî hûn dibînin Kurd in li Efrînê ala Kurdistanê rakirine û vê rojê pîroz dikin. Îro em Encûmana Nîştimanî Kurdî li herêma Efrînê bi boneya roja Ala Kurdistan, nasnameya gelê Kurd, Em îro me li vir ala rengîn bilind kirine li bajarê Efrînê. Rojeke pîroz e, rojeke dîrokî ye, roja nasnama gelê Kurd e ya ku kar û xebat di ber vê alê de hatî kirin û xwîn hatî rijandin ji bo azadî û aştî û rometa gelê Kurd. Her bijî roja alayê Kurdistan hevdeyê meha 12 2024. Spas. Dirêjtirîn ala Kurdistanê li ser avahiya nûnertiya Herêma Kurdistanê li Brukselê hate bilindkirin. 60 metreyan dirêj e, çar metreyan pan e. Xanima ku ev al dirûtiye navê wê Emîre Temo ye, xelka Girkê Legê ye. Wê û hevjînê xwe û zarokan ew al çêkirine. Ji min re got çêkirina vê alê jî, dirûtina vê alê nêzîkî mehekê bi wan re dirêj kiriye û hûn dibînin dirêjtirîn ala Kurdistanê hem li Kurdistanê hem li derveyî Kurdistanê hûn niha dibînin li ser avahiya Herêma Kurdistanê yan jî avahiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Brukselê li paytexta Belcîka tê bilindkirin. Ev ala ku hûn dibînin 60 metreyan dirêj e, 4 metreyan pan e, heyvekê dirêj kiriye çêkirina wê û Emîre Temo ji Girkê Legê ye ev al dirûtiye. Kesk û spî û sor. Û tê de nîşana esahî, tê de roja.